çıkmasını kolaylaştıracaktır. Bi helkefta hatina şandeya Partiya Aştî û Demokrasiyê BDP, Navenda Brookings ya Lêkolînên Stratejî li Washington, semînareke berfireh ji bo guftûgokirina kêşeya Kurd li Tirkiye û pirsên girêdayî wê li herêma Rojhilata Navîn li dar xist. Bi amadebûna jimareke mezin ji rojnamevan û pisporên pirsa Kurd, panêlê bal kişand ser gelek mijarên girîng. Kesên beşdarî vê semînarê bûn ev bûn, Siyasetvanê navdar Ehmed Turk, Hevserokê BDP'ê Selahattin Demîrtaş û Hevseroka BDP'ê Gulten Kişinak. Panelistan bal kişandin ser girîngiya pirsa Kurd li Tirkiye û rewşa ku niha welat tê de derbas dibe. Her wisa behsa gelek mijarên din hatin kirin wekî pirsa PKK û siyaseta hikûmeta Tirkiye hemberî wê. Yaşadığı demokrasi ile ilgili Birêz Selahattin Demîrtaş bal kişand ser siyasetên hikûmeta Tirkiye û da zanîn ku Enqera ne cidî ye pirsgirêka Kurd çareser bike. Ji ber ku ew heta niha tund û tûjiyê dijî Kurdan bi kar tîne. Biz demokrasiyi şiddetin ila, ilacı olarak Xanim Gulten Kişinak rola jina Kurd li nav Partiya BDP anî ziman. Her wiha wê bal kişand ser zimanê Kurdî û got nakeve seriyan ku di sedsala 21ê de zimanek were qedexekirin. Kimlikler, azınlıklar, inan Birêz Ehmed Turk jî bi kûrahî rewşa siyasî li Tirkiye şirove kir. Wî got pirsa demokrasiyê ne tenê ji bo Kurdan e, belê ji bo hemû hemwelatiyên Tirkiyeyê ye. Hin kesên beşdar jî ev nerîna wan bû. Rastî bi hatina hevserokê me di Înstîtuya Brookings de bi beşdarbûna gelek rojnamevana û mirovê eleqedar di pirsgirêka Kurd û çareseriya wî di Rojhilata Navîn de hevpeyvînekî gelekî xweş hat çêkirin. Ev tişt rastiyekî hevdîtin, diyalog û axaftin navbera dewleta Tirkiye û rêxistinê Kurda de êdî rastiyekê va rastî êdî nikar bê dorpêçkirin. Panel bi beşê pirs û bersivan bi dawî bû. Bi hatina vê şanda Kurdî bo Washington wiha diyar dibe ku pirsgirêka Kurd li Tirkiye ketiye asteke navneteweyî. Hinek çavdêr jî dibêjin ku Amerîka niha girîngiyê dide pirsa Kurd ji ber ku ew baş dizane Rojhilata Navîn hemû di qonaxa guhertinê de derbas dibe. Sîrwan Quço, Dengê Amerîka, Washington.